Tav orez bînerên hêja hûn bi xêr hatin. Tembûra metraya ez bawerim dengê de kêşe tune newsa hîn dikarin binivîsînin ez bawerim ku deng heye. Belê. Hûn bi xêr hatin tembûra metrayê. Em dîsa 15 rojê din bi hev renin. Lê mixabin şavanên hêja bi rastî pirsgirêkekî min gelek mezin çêbûye. Destê me danine. Mêvanê me amade ye. Mêvanê me Cengiz birayê me gelek delal, stranbêjek gelek rêzdar amade ye û wê me gelek sohbetekî xweş bikiriya. Wê ji me ra stranên zindî bigotiya. Lê ew çiya ku ew dimîne pirsgirêkek gelek mezin heye ku em nikarin weşanê pêk bînin. Ji ber ku gava em diaxivin bi rastî me gelek hewl da ev çend saet em lê dixebitin ku em çareseriyekî bibînin. Lê mixabin gava em tiştekî jê ra dibêjin pir direng dibihîze û berevajî gava ew tiştek dibêje em pir direng dibihîzin. Tora cîvatê waye destê me da tiştekî nayê û bi rastî ez lêborîna xwe dixwazim ji bo we nexweş e, rewşekî nexweş e lê em nikarin tiştekî bikin. Bi rastî lewra mixabin em nikarin weşanê pêk bînin bidomînin. Min xwest ez rewşa Cengiz jî bidim îşanê we ku çi rewşê da ye nekarî biçe ciyekî din. Yani me gelek hewl da ku em çareseriyekî bibînin nebû mixabin. Îcar wek ku hîn dibînin ez nabêjim Cengiz wê 2 saetê dînê bihîze. Cengiz çawa? Belê wek hûn dibînin hêj nebihîstiye? Na. Mixabin lê min û Cengiz me li hev kiriye me peyman daye ku demekî nêzik de em ê dîsa ez ê Cengiz pêşkêşê we bikim wê bi mêvanê min. Niha ez roj kif nakim weşanê min bernameyê min 2 heftê careke lê ji ber vê kêşeyê ez ê ji 15 rojê zûtir weşanekî ji bo Cengiz çê bikim. Mixabin ez hêvîdarim hîn lêborî dixwazim biborînin. Destê min danin we gotî destê Cengiz da jinin. Hayş xwe hebin heta ku em hev dibînin xatirê we. Cengiz hêj dengê min nebîstiye.